Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana emîr behsa beratiyê bikin, behsa herba Yemamê bikin ku siheb sahabiyê ku wê ber şehadetê de ku wê şehîd bibin ku çi kirine behsa yê bikin. Em behsa Hezretî Ömer û pîrekekî em bikin. O ka em çi dikin em behsa xwe bikinin. Niha di dunyayê de ti tiştek ji biratiyê xweştir tune yani. Îca ku meriv Müslüman be, meriv gişt be birayê hevdû, mümin be, meriv be birayê hevdû. Çünkü Kur'an dibe ki Bismillahirrahmanirrahim innemel mü'minûne ihvetun. Be mümin te birayê hevin. Îca biratî çi dike em birayê hevin, gerem alîkar bin jevra, gerem jev aciz nebin, em îşu karî hev bikin vesaire. Îca di herba Yemamê de siheb sahabî îdî nikarin rabin ketine o ve şehîd bibin nefesa xwe dawiyê bidin. Huzeyfetul Adawî ew dibêje dibe piştî ku herb qediya îdî xelk li birîndarê xwe sahib derketin ê ku hatine şehîdkirinê ê Müslümana em bêjin wan birin, ê müşrika jî ê xwe birin vesaire. Îca dibe ez di nava cenaza da dibe elkurê apê xwe geriyam. Dibe min goşka gelo heye tune ye Huzeyfe. Îca dibe ez geriyam min wî dît. Bi min re jî weka em bêjin îro tilmekî ya xwe cêrekî küçük av heye. Dibe min dî ku kurê apî Harîs bin Hîşam min dî ku dibe av dene ber sekeratê de pir zehmet e, devê însana zû wa dibe. Di wê esneda lanetiyê şeytan jî avêtî neqarşî însana dibe ku tu min bikî Rebbê xwe, min Reb qebûl bikî haşa sümme haşa ez ê vê avê bidim te ku heqa sekerat tiştekî zehmet e. Dibe got av dibe eçûm got ez avê bidimekê ma piştî lê vê şil bikim ji xwe wê şehîd bibe here. Dibe eçûm min avê derxist tam ez ê denim ser lêvê wî dibe yekî dinê got av. Dibe ew jî İkrime bin Ebî Cehl, İkrime kurê Ebû Cehl e. Dibe eçûm balê tam derxist avê ku ez ê avê piştî lêvê wî şil bikim bidimê. Dibe min dî yekî dinê got av. Dibe wî jî devê xwe girt got ez kesinlikle naxwim. Êdî jî devê xwe girt. Dibe eçûm ku way Ayyaş bin Ebî Rabîa ye ew jî dibe av. Dibe eçûm ba Ayyaş bin Ebî Rabîa tam avê derxist ez bidim ber devê wî yaxud lêvê wî şil kim şehîd bû. Dibe min got ez werim bigîjim qenebe Ebû Cehl yani kurê Ebû Cehl İkrime dibe ez hatim ku ew jî şehîd bû. Xwe dibe min got qenebe ez bigînim Harîs bin Hîşam ez hatim ku ew jî şehîd bû. Her sê jî di ber sekerata mewtê de ku heqa zehmet de heqa însan tê dibin wî got av ji hev re îkram kirin. Av biratî ev e. Ji hev re îkram kirin nebû nisîbî yekî jî wê xweda li cennetê ji hewza Kewserê avekî muezemê bida. Gelo em çi dikin di biratiyê de em. Niha di herbekî de Hezretî Ömer komutan e savî eser ketine sirayê wê herin herbê pîlekekî tê ba Hezretî Ömer. Dibe
Ya Ömer, teşher maleki yeki biriye, tecmala min sê heba biriye, qene be yekî derxe, ez pîrekim kes li malê nemaye dibe, te zilamê min biriye, te kurê min biriye, û te birayê min biriye, ku van her zay şehîd bikevin, ez pîrekim, ez nikarim îşekî bikim dibe. Qene be yekî ji me re bêle, ji bo ku ez wî emalî hev bikin, ez ji ciyê naxwe dema bikim. Hezret Ömer dibe ser çavara, yekî bêje bira ew derê, dibe birayê min derxin dibe. Birayê min derxin. Hezret Ömer emir dike dibe birayê vê ya derxin, birayê wê derdixin, birayê wê tê ba xwişka xwe. Hezret Ömer ji wê pîlekê dipirse, dibe wan min birayê te derxist. Di nava sefê da zilamê te heye û kurê te heye. Acî ewla cî zehmet e. Te çima got birayê min derxe? Te kurê xwe negot û te zilamê xwe negot. Pîrek dibe ku zilamê min bimre, ez ê ji xwe re mêr bikim, vê zilamê min çê bibe. Eger ku kurê min jî bimre, şehîd bibe, ku ez mêr bikim, Xwedê bide wê kurê min jî çê bibe. Ama diya min, bavê min her du jî mirine, birayê min îdî çê nabe. Ji wê bûnê min got birayê min derxe. Ku wiha dibe vê gotinê, vê xeberê Hezret Ömer pir di binê tesîra wî de dimîne. Dibe madem ku te ewqa ji birayê xwe re fedakarî, wallahî dibêje her diyê de jî derxîmişte re, fîla bike. Emir dide, dibe kurê wê jî derxin nava sefê û zilamê wê jî nava sefê derxin, her du jî dertin û pîrek, kurê xwe, birayê xwe, zilamê xwe diçin malê. Yek ji wan jî naçe herbê yanî. Em îro ji eynû dê ji eynû bav, em bira bi hev re xeber nadin. Ser û sebeb jî sedî not û neyê wî jî menfîeta dunyayê, em bi hev re xeber nadin. Bi pirayî dibêjim, ne ku yanî timamî birayê dibêjim. Di nêrî van însana feqîrin jî li tiştekî asê dibin bi hev re xeber nadin. Di nêrî yek zengîn e, yek îca feqîr e, di nêrî îca asîn bi hev re xeber nadin. Di nêrî xwedî gundin, herkê hezar, de hezar, pênc hezar donim her dewan heye, ya ji bûna Xwedê, ji bo sînorek, metrekê sînor, bi hev re xeber nadin. Ji hev aciz dibin. Pekî biratiya ev e, kamil biratiya İslamê binêrin û em li biratiya xwe binêrin, biratiya xwe. Wextê ku Hezretî Resulullah û sahabiye hicret kirin, ji Mekkê çûn Medînê, ê ku hicret dikin ji wan re dibên muhacîr, ê ku li Mekkê îca ji wan re alîkar bûn, yardim kirin, ji wan re jî dibên ensar. Awan ensara ya ji bûna Xwedê malê xwe kirin nîvî dan birayê xwe Müslüman. Ê ku de xaniyî bû, xanîkî da birayê Müslüman. Ê ku de hep çêlekî bû, çêlekî da birayê Müslüman. Ê ku de mêşinê bû, mêşinkî da birayê Müslüman û vesaire. Heta rivayet hene ê ku du pîrekê wan bûne, sê pîrekê wan bûne, tabii rıza pîrekê xwe jî sendine, pîrekê xwe berdane ku edde qediya tane birayê xwe Müslüman. Ya ji bûna Xwedê emrê me dünyayê ortalama 6-7 sala başka jî nîne yanî. Ka bavê me, kalê me, pîra me, xwişkê me, birayê me, mervê me, gundiyê me kanê ne vane yanî. Vanê ku çûne yek jî ji para nehatiye wê neyê jî em ê li dû wan herin. Bûna Xwedê nanê me teva têra me heye. Li mala me teva hûşxana me tişkî tê de dipêje, em feqîr belengaz nînin yanî. Ya îro biyek meriv dişe civatê rûdinê, tij bê merheba te dî 5 deqe sekinî ji bira xwe xeber da, birayê min wiha ye.
جبرای خبر ده پچکیت که ود به ولا بجی آزادی هوا و کیفی خوشه هوا نظام دموکراسی هوا نظام چه کرم آدم تجمرد به دموکراسی و کیفی برای خوب نیر یکی دینه جبرای خبر دل باته خبر ده تدید به سید اولا جنت خوشه ولا عزیزا چما عمری اسپار پیرار بتر پیرار چما عمری مالک نمیرات پار پیرار ایسا چو عمری سر خود قبول که اما به برای خود خبر ده برای خود ایجا خدا مهیدات بکه خدا برحمه خود مرا بکه ام عقلك سليم تخن سري خو براتيا دنياي وبراتيا آخرتي معظم تشتكي يعني منتبه من الخير وخشيدا وانت تمام أمانتي خدا